Jimare 18. Wed-delîlu ala mewtihî, Belge li ser mirina Pêxemberî eleyhî selatu weselam. Mewtihî yanî ev e çi di bal Pêxemberî ve eleyhî selatu weselam. Qewluhu teala, Gotina Xwedê Teala, Inneke meyyitun, yanî inneke tu meyyitun, ey Pêxemberê Xwedê, tu dê mirî. Inneke meyyitun, tu dê mirî. Çimkî hîngê wextî wehy bo Pêxemberî hatî eleyhî selatu weselam, Pêxember sax bî. Xwedê Teala gote inneke meyyitun, yanî tu dê mirî. Meyyit, yanî heger şedde ser bit, Me'nayê eve ye, Men lem yemut ve seyemut, her kesekî nemirî dê mirit. Ha eve ye, heger şedde ser meyyit bit, her kesekî nemirî dê mirit. Her wekî di tefsîra Bexewî de hatî. Ji ber hindê Xwedê Teala gote inneke meyyitun. Yanî tu nûke sax î, belê tu dê mirî ey pêxemberê Xwedê. Her wesa ve innehum meyyitun, her wesa ew jî dê mirin. Yanî seyemûtûn, dê mirin. Vêca ev e delîl e, belge e ser mirina Pêxemberî eleyhî selatû wesselam. Çimkî gelek bangewazê teyndêkine qêr û hewar, Pêxember nemiriye eleyhî selatû wesselam. Ev e belge ser mirina Pêxemberî. Baş e ev qebrê li Medînê yê kê ye? Ne yê Pêxemberî eleyhî selatû wesselam? Baş e ew sehabiyê Pêxember veşartîn eleyhî selatû wesselam ne Pêxember bî? Hîn çi hizir dikin? Hîn çi hukmî didin? An we bes divêt hîn xelkê ji rêka rast bidine paş, hîn berê xelkê bidine îbadetê mirova. Em dê hewar kine Xwedê Teala. Em dê dua ji Xwedê Teala kin. Pêxember eleyhîsselatu wesselam yê mirî, pêxember yê nîşa me dayî, Îza seelte fes'elillah, îza ste'ente feste'in billah, heger te duayek, daxwazek hebit, ji Xwedê Teala bike. Heger te harîkarî bivê tu ji Xwedê Teala bike. Pêxemberî eleyhî selatu weselam negotiye ji min bike. Vêca heta ev rûke hîn ser mînberê dikine hewar û qêrî, pêxember nemiriye. Tewbe bikin li Xwedê Teala bizivirin. Xwedê got inneke meyyitun we innehum meyyitun. Tu dê mirî ey pêxemberê Xwedê eleyhî selatu weselam ew jî dê mirin. Thumme innekum, thumme paşî, innekum hîn, Yewmel qiyametî, roja qiyametê, înde Rabbîkum. El dev Xwedê Teala hîndê çi kin roja qiyametê? Textesimûn, yanî tenazeûn. Hîndê hevrikiyê kin. Hîndê hevrikiyê kin, mirovê rastgû li gel direwînî, zalim li gel mezlûmî, yê rast li gel yê xelet, yê zeîf li gel yê deshelat. Vêca hîndê çi kin textesimûn yanî tenazeûn hîndê hevrikiyê kin, ser vê hevrikiyê Xwedê Teala dê çi kit? Dê hukmî di navbeyna we de kit bi edl û însaf. Her wesa wennasu îza matû yub'ethûn wennas xelk îza matû yanî demê dimirin yub'ethûn dê rabin ve li qiyametê. Yanî her însanekê mirid dê roja qiyametê rabit ve. Yub'ethûn yanî dê rabit. We'd-delîl qewluhu teala, Minha xeleqnakum we fîha nu'îdukum we minha nuxricukum taratan uxra. Minha xeleqnakum yanî Xwedê Teala hînê ji axê çêkirîn, hînê ji erdê çêkirîn. Yanî behsê kê dikit? Behsê Ademî dikit eleyhî selatu weselam. Minha xeleqnakum ku hînê ji axê çêkirîn. Her wesa we fîha nu'îdukum, carek dî Rabbul Alemîn Ezze we Cel nu'îdukum dê we zivrînit vê axa henê ve. Yanî ka çawa însan demê ji axê çêbî, carek dî Rabbul Alemîn dê me zivrînit vê axa henê. Bo çi em miriyat veçên dikin di axê de? Ha eve ya fîha nu'îdukum. Her wesa we minha nuxricukum tareten uxra, carek dî Xwedê Teala dê we înit derve. Ve minha nuxricukum yanî carek dî dê we înit derve, tareten uxra yanî merreten uxra carek dî. Ka çawa cara êkê em ji axê çêkirin? Ha vê carê jî dê me ji axê înit der berev qiyametê bit. Minha xeleqnakum yanî Xwedê Teala hînê ji axê çêkirîn. Ve fîha nuîdukum carek dî dê we zivrînit vê axa henê ve. Ve minha nuxricukum tareten uxra carek dî dê we ji vê axa henê rakite ve. Her wisa we qewluhu teala, gotina Xwedê Teala, Wallahu enbetekum minel ardî nebata. Wallahu enbetekum yanî Xwedê Teala hîn yê çêkirîn. Hîn yê çêkirîn ji kî ve? Minel ardî yanî hînê ji erdê çêkirîn. Min turabil ardî. Yanî hînê ji axa erdê çêkirîn. Û ji vê axa henê em ê rabîn. Wekî darekê tu li axê biçînî, ev dara henê rabit, fêqî bidit û şîn bibit û berhemî bidit. Em jî hosa ne di erdê de. Em ê ji erdê çêbîn û ji vê erda henê em ê rabîn. Nebata yanî em ê rabîn ku Xwedê Teala em ê çêkirîn. Em biçîk bîn Xwedê Teala em ên mezin kirîn bi vê erda henê. Her wesa em kurt bîn Xwedê Teala em ên dirêj kirîn û vêca pê de herin. Piştî hingê Xwedê Teala dibêjit, Thumme yu'idukum fîha, Thumme paşî, yu'idukum, yanî Rebbul Alemîn dê we zivrînit ve. Bo kî ve? Fîha yanî bo vê axa henê. Thumme yu'idukum fîha, carek dî Rebbul Alemîn Ezze we Cel dê me zivrînit vê axa henê. Her wesa we yuxricukum îxraca. Yanî carek dî Rebbul Alemîn we yuxricukum dê we derê xet bi der ê xistin. Mefhûmê vê ayeta henê eve ye tu bizanî Wallahu enbetekum minel ardî nebata. Yanî Rebbul Alemîn Ezze we Cel em ji vê axa henê çêkirîn û em ê şîn kirîn. Dîv da thumme yu'idukum fîha, carek dî dê me zivirîne di vê axa henê ve. Piştî hingê we yuxricukum îxraca, carek dî dê me ji vê axa henê îne derve. Dê me sax ket ve. Bo kî ve lîl be'thi we nuşûrî, bo roja qiyametê. Her wesa we be'del be'thi muhasebûne we meczîyûne bi e'malihim. Piştî Rebbul Alemîn Ezze we Cel me rad ket ve. Be'th eve rakirin e, yanî însan demê ji qebra radibit, biçit berev Xwedê Teala li qiyametê. We be'del be'thî yanî piştî vê rakirina henê, lê Xwedê Teala çi kir? Muhasebûne we meczîyûne bi e'malihim. Muhasebûne yanî Xwedê Teala dê hisêbê li gel me kir, we meczîyûne yanî dê cezayê me did me, bi çi tiştî? Bi e'malihim, kar û kiryarê me. Yanî sebeb kar û kiryarêt wan, Xwedê Teala dê mihasebe li gel wan ket û dê cizayê did wana. Başî bi başiyê, xirabî bi xirabiyê. We'd-delîl qewluhu Teala, belge gotina Xwedê Teala, Welillâhi mâ fî's-semâwâti we mâ fî'l-ardî. Welillâhi yanî yêt Xwedê Teala nin. Çi tişt? Ma fî semawatî, her tiştekê di esmana de. Her wesa wema fîl erdî, her tiştekê di erdê jî de. Yê di Xwedê Teala ne. Dîv de Xwedê Teala dibêjit, Liyecziyellezîne esa'u bîma emîlû. Liyecziye, da ku Xwedê Teala cezayê wan kesa biditê. Cezayê wan kesa çi biditê? Ellezîne ewên esa'u bîma emîlû yanî demê emel kirîn emelê wan xirab bî, gunehkar bîn. Dê cezayê wan çi ditê? Cezayê wan xirabiyê ditê. Liyecziye da ku cezayê wan biditê ellezîne esa'u bîma emîlû yanî evê emelê wan xirab Rebbul Alemîn dê ezabê dite wana. Her wesa weyecziyellezîne ehsenû bîlhusna. Da cezayê wan kesa biditê, lezîne ehsenû bîlhusna yanî başî kirîn. Xwedê Teala bi çi didite wana? Bi heştê bidite wana. Di vê ayetê de bi kurtî da tê bigehî, Liyecziyellezîne esaû bîma emîlû yanî evê karê xirab kirî, liyecziye Xwedê Teala cezayê wî dê cehnemê ditê. Her wesa weyecziyellezîne ehsenû bîlhusna evê başî kirî, emelê baş kirî, Xwedê Teala dê behiştê ditê. Yanî gunehkar û her wesa yê başî kirî, dê Xwedê Teala her kesekê li dîf emelê wî cizayê wî ditê. Heger xêr bit, dê Xwedê xêrê ditê. Heger şer bit, dê Xwedê Teala şerî ditê. Vêca mirovê baş Rabbul Alemîn dê behiştê bi rizqî kit û mirovê xirab Rabbul Alemîn dê cehnemê ditê.